Dijminên ku Kurdistan kirine çar parçe, bi her rêbazekî qirêj û dijî nirxên mirovahiyê, kirasek îtarî ji zilm û zorê li bejna welat pêçane. Kurdistan docaxekî ji agir de bi erd û asîmanê wê sotandine. Bi kîn û nefretek hezarê salan, bi hovîtiyên xwe yê ku bênavber jehr ser gelê Kurd de barandine, Li hember zordarî, sîtemkarî û metîngerî, nefret û kîna hezarê salan ya dijmin, çirûskên hêviyê li asîmanê welat wekî berbanga siberojan şewq û ronahiya xwe bi derketina tevgera azadiyê re da û tîna xwe li seranserî welat belav kir. Hêviya jiyanek azad wek hev bê ferq û cudahiya reng, ziman û çand, jiyaneke nû bê tirs û xofa riya serkeftinê, riya tekoşînê, riya rûmetê, Êdî nîşanî keç û xortan kir. Her kes bû dildarê Tevgera Azadiyê. Êdî vedenga Tevgera Azadiyê li her çaraliyê welat deng da. Dengê tivinga şoreşê dinya hejand. Û qonaxa na ji zilmê re, qonaxa ji nû ve nivîsandina dîrokê dest pê kir. Bavê me yanî me wek bav nahesiban. Yanî wek heval me re bû. Ji ber ku em qîzik jî pir bûn dîsa jî ferqî nedikir navberê me. Bavê me pir me ji hez dikir. Xwişkê xwe pir hez dikir, delalê xwe dî dikirin û taybet jî dixwastin tim em xwendina xwe temam bikin. Yanî her me dixwend jî pir kêfxweş dibû. Em di strefekê derbas dibûn pir kêfxweş dibû. Dixwastin em xwendina xwe bikin. Bavê me pir henûn bû me re. Yanî me re wek hevala bû. Her tiştî me me xwe wê re pareve dikir. Bavê min însanekî welatparêz bû. Pir ji partê xwe hez dikir. Dixwest em rê ew ê kevin, rê partê kevin, karî partê bikin. Yanî dixwest me fehmkirin bide ino partî çi ye, em çûkî di digirtin. Xwest em gîxandin bidin. Yanî ji to dikir bes hilmê xwe ino ku ino em xwendî derkevin û welatê xwe nas bikin. Em gîşandine mektebê. Ew jî pir ino weda pir gund tu zanî ino beriştonî bûn. Gund weda nexweş bû ino kuşto dikir ku ji kurd anî ew dikir em dixşandine xwendine em gî elhemdullah em gî xwendî derketin. Şehîd Ehmed kevin de min nas dikir. Yanî em biçûkî em dostê hev bûn, nasê hev bûn, berî ehdasê ku li vê derê çêbî, berî şehadetê. Ji xwe malbatekî welatparêz bû. Jî hatîbûn zarê wî, pismamê wî. Yanî exlaqê xwe însanekî rind bû, însanekî tebitî bû, dostê xwe nêşand. Yanî bîtir li kar û barê xwe dinêrî lê ji hevalê xwe re jî pir rind bû yanî. Exlaq, îhtiram yanî însan ya ma ji xwe naxwest ew pêşanda bi welqasî. Tim dixwest bira li wî bibe, xesar li wî bibe. Mesref di halê zor, zorayê di malê xwe de zor bû. Comerd bû. Ji mêvanan hez dikir. Tiştî xelet li ser xwe qebûl nakirin. Tiştî ku kê 10 sal e nirx milet bibêje vaya eyb e hîro wî pêşî digirt. Ciwantiya wî û hetanî piştî zewica wî jî zarokên xwe jî hebûn. Yanî kê bêje qimet e, qimeke, qimet ehlaq bû. Û malbatê xwe pê didî. Bi derbasbûna Rêberê Gelê Kurd ya li Kobanê, ji bo Kurdistanê û têkoşîna azadiyê qonaxeke nû li Kurdistanê û bi taybet ji bo gelê Kobanê, Yên ku xwe li dor dora Rêber Apo kirin xelek dest pê kir. Malbata Heval Ehmed jî yek ji wan malbatan bû. Heval Ehmed di ciwantiya xwe de fikr û ramanên Rêber Apo ji nêz ve nas dike. Dibe heyranê tevgera azadiyê û felsefeya wê. Bi hezkirineke mezin felsefeya jiyana azad di xwe de dihewîne, xwe kûr dike û tê de dîrok û çanda xwe nas dike. Planên dijminên qirkirinê yên helandina gelê Kurd nas dike û li gorî wê kesayeta xwe ji bo qonaxeke nû ya têkoşînê amade dike. Dibe endamekî xwedî ked û çalak di nava civaka xwe de. Li kîjan xebatê be ferq nake. Tenê xebata xwe têkeve xizmeta civak, gel û felsefeya azadiyê. Piraniya wext û dema xwe ji bo xebatên civakî vediqetîne. Şehîd Ehmed pir bi hevala tesîr dibû yanî. Bi exlaqê wan, bi teserûfatê wan, bi edebê wan, bi rabûnê wan, bi rojkundinê wan pir bi wan tesîr dibû. Digot va exlaqa ti xetira ti ciya tune yanî. Ji ber ew jî li vê exlaqê digeriya yanî ew jî însanekî exlaqî bû, dixwast tişt gişkî bi exlaq be, bi edeb be, bi rindî be. Dostê rêxistinê bû ji dem dirêj heta ku gihîşte asta ku bersîvê sîlehê. Êdî rast. Xebatekî siyasî bi hevalê xwe re, gundê xwe re da, distan, diçû, dihat. Di demekî de, dem heta ku gihîşte demê êdî şer, yanî pişta wî hate dîwêr yanî. Yanî ew xebata siyasî ji wan re bû riyakî açix ku kanibin li ser wê rê bi şerekî çekdar Kon bin pê vî miletî zarokê xwe biparêzin. Hema dostekî rêxistinê bû, dostekî kevin bû. Yanî însanekî dixwast mala xwe vekirî bû ji her kesî re. Çi însanê welatparêz li mala wî diqelibiya. Wî jî ji xwe qirarekî xwesta di 2011 şin de vê derê bû cepha şer. Yanî ji xwe re kire wekî armancekî, hedefekî ku kanibe vî gundî biparêze. Ji xwe wî nuqtakî çûk de dest pê kir, ji gundekî de dest pê kir, ji malekê de dest pê kir, heta gihîşte bajarekî ew mejî ku di serê wî de hatî çandin, heta di rojavayî Kurdistan tevayî de Rojhilatê Sûriyê de yanî. Ehdasa dest pê kir, Şêxler de Ew dikir. Derdikete heresî. Malê me nuqtê pêşê bû. Malê me mala hevala bû. Heval dihatin ba me. Hindî malê me nuqta pêşî bû derkê mewzî û ew gî çêkiribûn. Wê em bihîştana pêşî diçû heresî xwe li ewê dikir. Em gîho kirine ewê. Em pêş xwest keçikî xwe gîho bibine selehê. Em gîho kirine seleha çi tu dîfaê xwe bikin. Gî em ji tu seleha vekin, ji tu dîfaê xwe bikin, ji tu dijmin were em kan dîfaê xwe bikin. Em dihiştin digot hûn parêzî malê xwe bikin. Diçû heresî li nuqtê ew ê dikir derbazinê. Diçû du roja sê roja li wê derkê dima digot hûn jî parêzî li malê xwe bikin. Yanî piştê xwe pir e qewim bû. Ma ew tiştana di mêjiyê xwe de çand heta ku kanibû biparêze. Yanî vî gundî bimîne, şer bike, ber xwe bide. Zarokî wî alîkar bin ji bo nanekî, ji bo tiştekî vê derê zehmetê şer pir hebûn yanî. Ew îmkaniyetê be destpêkê de li vê derê tune bûn. Îmkaniyetê meselen em wekî cêşekî ku li vir hebû. Vê derê milet bi xwe bi xwe derdiket. Her kesî sîlehê xwe radikir. Boraz bi xwe me got cebhak bû, cebhakî ne cebhakî eskerî, cebhakî gel, wekî parastina gel, wekî parastina civakê, wekî hêzekî cewherî di rihê xwe de hate çandin, di rihê wan de hate çandin. Yanî me jî ji dorê wan moral ji wan digirt, ji ê wekî hevalê Ehmed, ji ê wekî sîleh rakirî, ê li cebhê sekinî. Gundê dorê jî moral ji wan rakirin, yanî hinekî rihê welatparêziyê pê moral bûn. Û diçûn li wê derê di mewziya de diman. Yanî ji gunda diçûn ne hevalê esker bûn, ne hevalê YPG'ê bûn. Hevalê YPG'ê pir kêm bûn. Ji xwe destpêkê avakirina YPG'ê bû jî, avakirina YPC'ê bû jî. Yanî gundiya xwe diparêst. Bes wekî ku rihekî, zihniyetekî şorişgerî di mêjî wî de hate çandin. Kobana ku bi şoreşa nozdeh Tirmehê re ji rejîma Baas a ku yek ji sîstemên mêtînger li ser Kurdistana ku zêdetirî 50 salî zilm û xof û xistina welatparêzan li zindanan li ser gel dida meşandin azad dibe û ala azadiyê li asîmanê wê dixemile. Tîrêja roja nû li Kobanê û Rojavayê Kurdistanê şewq dide. Xwe bi xwe bi rê ve dibe, sîstema xwe ya jiyanê ava dike û xwe bi rêxistin dike û ji ber ku heval Ehmed yek ji kesên ku bêtir êş ji vê rejîmê kişandiye, rû bi rû zilma Baasê re maye, ji ber wê jî zêdetir aktîf dibe û her li pêş gavan tavêje. Lê laliyê din ev xweserî bibû kelemek di çavê dijmin de. Dijmin ku digot konekî Kurdan li ku derê hebe ez ê tune bikim, êdî li ber çavên asîmanê welatê Kurdan bi ala azadiyê dixemile ji ber wê jî komên tarî û terorê yên DAIŞ'ê berê wan dabûn Kobanê û bi hovîtiyeke mezin êrîşî Kobanê dikin. Heval Ehmed wek welatparêzekî bi fedekariyeke mezin mîna derwêşan xwe berdide qada berxwedanê, û li hemberî gêsên Roman cihê xwe di nava berxwedana dîrokî de digire. Li gundê xwe Bûrêzê yê ku li ser eniya şerê ya rojhilatê Kobanê ber xwe didin, gundê xwe û gundên derdorê xwe diparêzin. Xwe ji bo parastina nirx û rûmeta gelê xwe dikin mertal. Şev û roj bê razan, bê navber di çeperan de li hemberî hêzên tarî dikevin cenga azadiyê û li ber xwe didin. Qala wî bîtir azadiya gel, parastinekî ku miletekî azad be, bin bi rehetî di gundê xwe de, di malê xwe de, di bajarê xwe de xwedî bin. Jiyanekî azad ku karibin berdewam bikin, li erdekî rehet, bê şer, bê dawî, bê kuştin, bê xwînrijandin, wekî her dilxwazekî însanekî welatparêz ku kanibe bi rengekî azad nêv zarokê xwe de xwedî ba. Ê hema nehiştin, yanî şer li me fered bû, li wî fered bû, li hevalê şehîda gî fered bû. Ku vê sîlehê rakin tu kanîbî heqekî ku tu kanîbî xwe pê biparêzî yan rihê xwe bidî yan dibe xwe tu biparêzî, şer bikî. Ê ew jî li me fered bû. Yanî bala wî dikişand şerekî demdirêj lê hema berxwedanekî hebe. Ku va mileta zarokî wî eynen ku bi rengekî azad di malê xwe de xwedî bin. Yanî serbest bin. Xwedî ziman û rol bin yanî. Wekî projeyekî mafekî însan a, mafê miletî Kurd ku kanibe biparêze û pê deng bike. Êdî dev ji mal û malbata xwe heta astekê berdide. Malbata mezin ji bo wî welat e û azadî ye. Jê re malê dinyayê ne girîng e. Tenê xewn û xeyalên xwe çawa bêtir bixebite, bêtir rola xwe pêk bîne û civakê li derdora ramanên azadiyê kom bike, felsefeya Rêber Apo di nava gel de belav bike û di tekoşîna azadiyê de dibe xwedî rol. Ji bo vê yekê jî bi temenekî têr û tijî xebat û kedeke bêhempa, xebateke bi salan cihê xwe di nava xebatkarên doza azadiyê de digire û dibe xwedî mîrasekî bi nirx. Tehê ser ew şerê me û û çetê dîn bûn. Me digot Ceyş el Herûb, digot Tewhîd û nizam çi. Di wir de jî ber xwe da. Ber xwe da, sîleh rakir, kete mewziya, şer kir. Qebile qebûlkirinek hebû digot em qebûl nakin. Em van kesan ser xwe qebûl nakin ku werin li ser me bi hukêm bin. Piştre DAIŞ çêbû. DAIŞ çawa çêbû? DAIŞ bi navê Îslametê hat. Bi DAIŞ re yanî ku ji destpêkirina dest pê kirî pênê şito kir Kurd kire hedef. Ji Kurdan Kobanî kire hedef. Kobanî kire hedef. Ji Kobanî jî gundê me bû mewziya sifteh. Bû mewziya sifteh, bû xeta sifteh bi DAIŞ re. Xeta sifteh û jî gundê me di gunda cî xwe girt, mewzî girtin. Şer dikirin, ber xwe didan. Yanî ku çaxê merî behsa welatparêzî û berxwedanê dike di gundê Borê de yek Şehîd Ehmed tê balê me re. Şehîd Ehmed sîleh rakir. Yanî li milê xerbî li gundê Borêz bû em gaveke paş dan avêjin yanî. Yanî got heger em kes nêhane ku me digotî em welatparêz in û me kar û xebatek dikir va riya me hîro hatiye. Riya ku ez aşiqê bûm îro ew va riyayê yanî. Sîleha xwe rakir û gundê xwe û Kobanê parast. Û heya nefesa dawî daîmî moralek pê re hebû. Rûken bû, moralek pê re hebû yanî. Yanî nizanbû ku gavekê paş de bavêje ya bitirse ya sirfî moralî bû, bi eşq bû. Merkezê ku yê ku heval pê disekînî li wê derê bîtir nuqtê hane li dorê xwe misayîtar bûn. Yanî dîqetê wan hebûn. Ew mala wî bû. Malê wî jî li ser kenarê avê bû. Ê dora yanî boşbûnek hebû. Yanî wan xwe berda nuqteyê hevala. Wê derê jî rekiz kirin hevala hinekî. Lê fedakariya ke ji wî bû yanî mala xwe kirine nuqte ji bo hevalê ku xwe biparêzin, vî gundî biparêzin, gundê dîn biparêzin. Heta parastina wî yanî tesîrekî wî li xeta Xerbî gî hebû, bajarê Kobanê hebû, ji ber ku cebheyê yekemîn li vê derê Boraz û Rêzê ku li ber Ferêt hebûn gund ne. Navê min Ehmed e, ji gundê Borêz im. Ez di vir de gundê xwe diparêzim. Ez miletê xwe diparêzim bi YPK'ê re. Ez fedakar im. Heyanî çi bi were xwestin ji me em ê bi YPK'ê re bisekinin. Em ê dîfa bikin wek dijminekî tê ser me ji ber dijminekî ev komê çetê hatî ne dîn ne îman tişt vê re qet nîne. Zanî ez silav dikim gelê Kurd giştî ez dixwazim bi vê hêzê re bisekinin vî dijminî ser me vegerînin ji ber dijmin nekeve nêv axa me axa welatê me ez kar dikim ji ber gerek min niha xizmeta zarokê xwe kira ez ê îro xizmeta welatê xwe kime ji ber ji bo ez kanibim zarokê xwe û welatê xwe biparêzim. Heval Ehmed li çeperên gundê Bûrêzê bi fedekariyeke bêhempa, bi qehremantiyeke mîna Egîdan doxura felsefeya neteweya demokratîk de, ji bo avakirina civakek bi rûmet bi çend rêhevalên xwe re tevlî karwanên berxwedana efsanewî dibe. Şehîd Ehmed bi welatparêziya xwe ji roja naskirina Tevgera Azadiyê Heta jiyana xwe ya dawî bê teredût xwe kir xizmeta gel û şoreşa azadiyê û her wiha bû sembolek şerê gelê şoreşgerî. Welê Ehmed bi hawnê hate şehîd ketin. Wana dîqet dikir, debabê wan hebûn, mitfe'ê wan hebûn. Yanî ez karim heta demê dawî ji hindir gund bi mitfe'ê û hawna 24 saeta davîtin. Meselen Boraz û mala hevalê Ehmed. Hawn li derê hawn diket wan li vê derê nanê xwe dixwar. Ew wexta ku şehîd ketin jî ji xwe nanê wan çêdibû. Yanî. Yani nêzik bû. Hat wan di orteyê wan de lê ket ew heval. Û hevalê wê re jî ne hevalê esker bûn, hevalê yani sêvîl bûn, hevalê hêza cewherî bûn. Eyn hêza cewherî wê îngê ne li vê derê bû lê wekî hêzekî cewherî di mejiyê wan de hatibû çandin biparêzin. Piştî wî jî mala wî li vê derê xerab kirin, bi havna hatinekê malê li kelekê wan xerab kirin. Tarîxek hate nivîsandin. Di 2011 şenda borê ji rastî tarîxek nivîsandiwe cebhe, tarîxekî serketî bû. Werqasa berxwedanî çêbû lê serketin, ew gundê wan hate standin. Mala wî vegeriya, malê însanê dîn vegeriya, yê dilxwaz û însanê fedekar û welatparêz û azadîxwaz hatin li mala xwe rûniştin, jiyanê xwe berdewam bikin yanî jiyanekî rihet, bê şer, bê dawî, bê dêguş û zarokê hevalê Ehmed jî tevê bûn yanî. Careke êvarê xeber dana me ku dîsa êrîş kirine, ku Cebhete Nasrayê tê DAIŞ'ê êrîş kiriye, ku baba ketî Hîsarê ye. Wextê xwişka min wê re şûr kir, ku rewşa we çi ye, çi heye. Ku ku hevala re bêje ku em ketine Hîsarê ye û qurşînê me jî nemane, ku bira xwe me gînin. Min demê xwişka min jî heval wextê heval Sînan re şûr kir. Ku rewşeke vî awî alî xetî xerbî heye ku tamam em xwe bigihîne wan. Li wê demê jî bi zorê filitîbûn. Qurşîna ku ku ber serî min re çêye anî kêlekê enî wî birîn kiribû. Li carekê piştî demekê çend rê jî zata êrîş kiribûn. Her car êvarê êrîş dikirin Cebhete Nisra rojî qezîfe dawîtin, qezîfê hang dawîtin. Wê demê jî êvarê jî pir êrîş çêbûbûn ber xwe didan mewziyê de. Heval bavê min û hersê hevalê xwe di kêlek mala me de bin darê de solix dikirin sibê. Yani êvarê westiyayî bûbûn. Xorta dixwastin tişkî îstîrehet bikin rakevin. Ê hawin davêtin. Hawin davêtina gund. Wan jî sîlehê wan wan re pir bûn, qombela wan re hebûn, zexîre ber wan hebûn, ortê wan de danîbûn. Qezîfa ku ortê wan ketibû. Di encama wê qezîfeyê de jî zaten her sê heval şehîd ketin, bavê min û her sê hevalê xwe. Yek birîndar bû, bi giranî birîndar bû. Şehîd Derdo Kobanê ewa bi giranî birîndar bû, ewa neqla bakur kirin. Zaten bavê min û pismamê xwe Elî. Zaten hevalekî dîn Nûhilat û Rêdûr şehîd ketin û Derdo jî birîndar bû. Şehîd.